Mijareka geleka giring e. Niha li Rojavayê Kurdistanê aliyên siyasî li ser vê yekê diaxivin û hewl didin gotûbêjan dikin ji bo vê çendê ku bi hev re li hevhatineka siyasî bikin, bi yek şand, bi yek dest, bi yek gutar ber bi Şamê biçin û daxwaza mafên Kurdan bikin. Vê mijarê digel berêz Esmehan Dawid, endama Nînatiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriya, ENKSê ku li stûdiyê dê digel me da bîtin, em ê gotûbêj bikin. Berêz Esmehan, Esmehan Xan, tu bi xêr hatî. Hewlên we berdewam in ji bo vê çendê ku li hevhatineka Kurdî siyasî we hebîtin. Bi yek şand, bi yek gutar biçin bo Şamê, îtir beşdarî di kongirê de bikin yan digel hikûmeta nû ya Sûriye gotûbêjan bikin. Kî rêgir e li hember durist nebûna wê li hevhatina siyasî ya di navbera hêz û layanên siyasî yên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê? Belê spas silav ji bo hemû temaşevanê we. Bi rastî yekrêziya mala Kurdî stratîcî yanî yanî stratejiyek muhim li pêşiya Encûmena Niştimanî Kurdî ji destpêkê de û heta roja îro ji 2012 û 13 de û ji xwe sê sê rêk çar rêkeftin tev a Qamişlo di Hewlêr yek û Hewlêr di du û Dihok û a Qamişlo jî ji 2018 de ku ku Ferensî ji xwe ê ewil ji serpereştiya Serok Mesûdê Berzanî bû Hewlêr yek û Hewlêr di du û Dihok heta 2014 wextê ku DAIŞê çûn Kobanê a talî 2018 Ferensî û Amerîkî ketin ser xetê ji bo yekrêziya mala Kurdî lê mixabin heta roja îro her car her ku dikevin tengayekê de her dikevin astengê dikevin pêşiya wan de dibêjin me yekrêziya mala Kurdî bikin lê piştî ku vedigerin cihê xwe nema ji wan re lazim dibe wê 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 rêkeftinê binpê dikin. Hewlê me berdewam in û heta niha jî û piştî ev wed'ê Sûrî nuh çêbû, ev wed'ê giring ku hemû xelkên Sûrî bi tevayî dixwazin cihê xwe tê bibînin, ku em bînin Ehmed Şera ev desthilata nû îstîlam kiriye daxwaza kongrekî niştimanî dike. Dibêjin hewlên me berdewam in. Temam û hîn berdewam in li ser van hewlane ji bo vê çendê bigihin rêketinekê. Lê rêgiriyên we çi ne, astengiyên we çi ne, çima hing nagihin rêkeftinan çima we hin lihevhatina siyasî nakin? Yani sedem çi ne? Ji bo vê çendê xelkê we yê Rojavayê Kurdistanê yê hemû cîhanê bizanbîtin sedem çi ne? Belê. Rast berê berî ku ev wed'ê Sûrî nû çê bibe yanî daxwazê me û êana ne wek hevin yanî daxwazê me wê çaxê me digot bera em şirîkê vê îdarê bin divê muteqelînê me berdin divê binpêkhatin yanî binpêkirina di mafê mafê Encûmena Niştimanî Kurdî nekin girtiyê me berdin ofîsê me neşewitînin lê ana ev wed'ê giring hatiye ser xetê bi rastî me gelek tişt tecawuz kirine me me piştguh kirinin em dibêjin ana a sereke ku bela xwe ji wê projeya xwe a a Şîmal Şerqî Sûriya berdin a ku çar yanî çar muhafeze bin destê wan de ne bêtirî wan ereb in Şemal Şerqî Sûriya ew ya gelkî ji me re ne lazim e ê me tiştê ji me re lazim e wed'ê Kurdî ye daxwaza me yek jê divê dev jî meşrû'ê xwe nî ê dîmagocî ê Şemal Şerqî Sûriya berdin li netewa Kurdî vegerin kaxetek menî Kurdî çê bibe em bitefiqin ser kaxetek Kurdî Elaqeta xwe ji PKK'ê qut bikin û ew kewadirên PKK'ê derkevin ji bo gefê hawîrdor, ji bo miletê me nebin qurbanî. We ev axiftine bi fermî, bi rismî dayne kî? We gel kî axiftiye? Tenê gel Mezlûm Ebdî axiftîne yan we dayne aliyên din yên PYD, YPG li Rojavayê Kurdistanê? Berî berdewam ev ji wexta ku 2018 û heta 2020 piştî ketina rejîma Beşar Esed dike. Amerîkî û Ferensî ser xetê ne û heta niha jî Amerîkî û Ferensî ser xetê ne û dibêjin Brîtanî jî bi me re ne. Çend cara bi Encûmena Niştimanî Kurdî li halê xwe rûniştine û bi Qesedê bi PYD'ê li halê xwe rûniştine û carekê dîtinek berî demekê şixulê deh roja di orta Enekesê û Mezlûm Ebdî de çêbû bi hazirbûna Amerîka û Ferensiya ev daxwazana ji Mezlûm Ebdî re kirine. Mezlûm Ebdî ew dibêje ez temsîla Qesedê dikim a PYD'ê dikim. Ew xwe dibîne damin û tevlî ew daminê ku heta Dawî bersiva Hesedê yan bijin PYD'ê yan bijin rêveberiya xweser. Ji bo we çi bûye ew ew şert û mercên we hebûyne bo lihevhatinê? Hinek jî bersivê wan çi bûyne? Belê go go hinek şert û mercê me go Mezlûm Ebdî digot rast wek weyî gerek wilo be. Lê a derxistina kewadirên PKK û birîna wan têkiliyê wan bi PKK re gotibû em û Amerîkî bi hazirbûna Amerîkî em û Amerîkî û hevalê me em muhawele dikin ku em wan derxin bes hîn. Û ji wê çaxê de heta niha ala esas em li hêviya cewaba wan in û dîtinek din çêbibe, hevhatinek çêbibe heta niha bêtirî deh roja qediyayê heta niha ti cewab li Encûmena Niştimanî Kurdî venegeraye. Zor baş e. Niha li Sûriyeyê komîteyek hatiye damezandin ji bo dirustkirin û birêvebirina kongirekê, kongirekî niştîmanî. Hemî alî û neteweyên Sûriye dibêjin biryar e bên vexwendin di vê kongirê de. Lê heta niha Kurdan li hev nekiriye. Yanî we biryar daye we axiftîne hîn wê çawa biryar, çawa beşdarî di vê kongirê de bikin. Gelo eger sibê we li hev nekir hînê beşdariyê tê de bikin? Eger hîn hatin vexwendin weke kesayetî hin amade ne beşdariyê tê de bikin? Bi rastî ev kongir jî hîn heta niha tiştekî wênî wilo wadihî şefaf ne zelal e. Yanî piştî vê girîngiya wed'ê Sûrî ku gihayê piştî 14 sala ku xelk dijî zilm û zoriyê sekinîn û daxwaza Sûriyek nû dikin wekhevî ku hemû pêkhatiyê Sûrî cihê xwe tê bibînin û layenên siyasî em dibînin ev desthilata nû hemû piştguh dike û daxwaza kongirekî niştimanî dike ji 1200 kesî û yek layenên siyasî wek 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 laş Bi rastî nehatine vexwendin ev tiştekî ne gelekî dirust û rast e. Bi kesayetiya welat ava nabin, layenên siyasî ê ku gitaebînin, ê ku xwe didîtin heta niha ê rola wan hebû di xistina vê rejîmê de ana wilo wan piştguh bikin û bi kesayetî wek kesayetî ne gelekî dirust û rast e. Û ji xwe em jî wek Kurd jîn heta niha em negihane ti rêkeftinê ku bi hev dûr e. Lê wextê ku ev yanî komîta amadekirina vî kongirî heta niha Laşên siyasî têne amadekarin. Pirsek bi we nekiriye weke Encûmena Niştimanî Kurdî. Weke hîn endam in di Îtîlafa Sûrî de. Ebeden ti vexwendin heta niha ne ji Îtîlafê re hatî ne ji Encûmena Niştimanî Kurdî hatî û ne şirîk in di di komîta a hazirbûna ji kongir re jî ev jî heger ku gulo bimîne wê bimîne cihê cihê pirsê, cihê seknandinê, cihê guftûgoyê. Ji ber wilo tecîl dibe yanî bi rastî ev cara di dua siyayî tecîl dibe. Ewil gerek berî ser salê be, piştî wê kirin çarê mehê, pêncê mehê, piştî wê nav hevdû digotin dehê mehê, ana bi gumana min gotine heta bîstê mehê. Ez bi gumanim 20 jî tecîl bibe ji ber hîn li hevhatinek rast û dirist ser çêkirina. Ji ber ev kongreya bi rastî Yani kongirekî mefselî yê ji Sûriyê re. Divê hikûmet întîqalî rast û dirist çêbibe, merceîk ji vê hikûmetê re çêbibe, komîtek çêbibe ji bo lejna destûrî binî destûrê binivîsînin. Ev tiştên girîng in bi rastî got Baş e, niha niha eger ji te bipirsim, yanî dawî hewlên we weke Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyeyê çi ne ji bo lihevhatina yekrêziya Kurdan li Rojavayê Kurdistanê? Tenê we merc û şertên xwe dayne Mezlûm Ebdî we hîn bêdeng bûyne Yan jî hewlên we berdewam in. Eger berdewam in çi ne hewlên we? Geşbîn in yanî xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê geşbîn bît bi wan hewlên hîngo ku di sibê rojê de bigihên rêkeftinê yan tenê axiftinê ji bo medyayan behs dikin? Bi rastî em bê hêvîn in wek Encûmena Niştimanî Kurdî ji ber wek wek li tarîxa PYD û PKK'ê binere ti carî bi Kurdan re nekirinin. Û her car çi cihê ku guroniyek kurdî lê vedibe ewana vedimrînin û xera dikin. Yanî me dît bê li Kurdistana Tirkî çilo kirin, em dibînin bê destwerdana wan di Kurdistana Iraqê de bê çi tedê li wan dikin û çiqas xerabiyê dikin û dihêlin destdirêjiya dewleta tê çê bibe û her wiha li Sûrî jî em dibînin çi xerabiyê dike û ev rêkeftinê bi wan re çêkin. Bi rastî em bêhêvî nin. Lê em neçar in û ew jî neçar in heger ku xwe bibînin Kurd Û êwan ew dibêjin ino wextê dewleta netewî nemaye, wextê wê derbas bûye, biratiya gela û xwet şiûb medî biratiya gela tifê del wan nekir li Minbicê û mucered ev wextê ev hikûmeta nû hat, xelkê wan rabûn pêşandana gotin bera qesedê ji vê dekê derkevin û hebûna wan bi rastî li wan menatiqa dijmina ji mer çêdike bêtirî ku gi hevala ji mer çêke. Temam baş e. Yanî hîn hest nakin weke Encûmena Niştimaniya Kurd îtir derfeteka altûnî ya zêrî hatiye pêş we weke Kurd hîn wê ji dest xwe biden? Bêguman derfetek zêrîn ji me re hatiye û her sed salî ev derfetaya nayê. Em dibînin dewletê xerbê do me dî wezîra Amerîka û a Ferensa bûn za hatin hat Elmanya hat hatiye Sûrî û li Şamê û li ber li ber şerê dibêje divê cihê Kurda hebe. Dibêje divê mafê Kurda parastî be. Ev aya delîleke inu Kurda wek Encûmena Niştimanî Kurdî, wek Lejna Komîtê ji derve, wek hebûna me di muaredê de, di heya destûrî de, di heya tefawudê de. Xelkê me ev penaberiya Sûrî a Kurda ecêb li Ewropa wek çalakvan, wek siyasetmedar, wek nivîskar, wek wek hemû kesê ku derketin baş bi xerbê danixuyanî kirin wed'ê qediya Kurdî û miletê Kurd û zilma wê. Îro em dibînin dewlet tên Şamê daxwaza mafê me dikin û ême em li wê dekê hîn wela em Em dibêjin Şemal Şerqî Sûriya û em ê divê em li em li Reqayê bin û divê em li Dêrê Zorê bin. Ême ez dibêjim evana ne gelekî ji me re wek Kurdan fêde ye. Piştî nemana Beşar Esedî îtir her aliyekê ji bo xwe bernameyek dariştiye, her aliyekê bi xwe hewl daye ku xwe bisepînî di nava Sûriyeyê de, xwe bike defakto xwedî qerar di nava Sûriyeyê de. Yanî beriya niha we axiftin kiribû ku em daxwaz dikin Sûriyeyeka nanavendî ya federalî hebîtin. Hink we niha jî weke Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriye daxwaza heman mafê dikin, li ser heman berdewam in. Belê bêguman. We kar ji bo kiriye? Belê bêguman. Ji xwe tevgera siyasî ji 57 de heta roja îro daxwaza wê ji xwe ji roja ku çêbûyî muaridê vê rejîma Beşar bûn, rejîmê Sûrî bûn, desthilatê Sûrî û piştî wê jî wextê şoreşa Sûrî çêbû em li kêleka şoreşa Sûrî sekinî em ketin nav opozisyonê ev ev opozisyona ku ku mu'teref bû duweliyen heta ku ku rejîm hat xwarê mu'teref bû em dîs em wek Kurd wek Encûmena Niştimanî Kurdî em rijdin û divê hikûmraniya Sûrî şêweyê wê şêweyekî federalî be ku hemû kesên Sûrî, heme pêkhatiyên Sûrî cihê xwe tê bibînin û mafê xwe tê bibînin û mafê me wek û me bi îtîlafê re jî yanî wesîqa weqeandî û divê mafê miletê Kurd hundirê Sûrî de di destûrê de bê çespandin. Kêmî wê ya bi rastî wê Sûrî bi çi şeklî çê bibe heger mafê hewl ji bo daye tenê çarçiveyê daxuanî û beyannameyê daye we we kar kiriye ji bo Na bêguman me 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 kî dîtî û heta roja îro hevalê me îgo giçûni Şamê Doktor Ebdulhekîm û û Mamoste Brahîm Biro li wê dekê sefîrê dewleta dibînin, qunsula dibînin, pêkhatiya dibînin, kesayetiyê dibînin, ew kesên muarede bûn berê ji derve bûn vegir. Na, heta niha Ehmed Şer'î We daxwaz kiriye bibînin? Na, resmî me daxwaz nekirî lê Heleqa dora wî gihandinê û em li vê dekê ne, em wek Kurd heqê me heye, em ê li vê dekê karê xwe bikin. Daxwaz nekirine wan ji ber ku wan resmî daxwaz nekirî bes agadar kirine û em Kurd va li vê dekê nin, em ê karê xwe li vê dekê bikin û em pêkhatiyekî resen in li hundirê Sûriyê di pêkhatiya didwan in, divê mafê me di destûra Sûrî nû de hebe û heqê me parastî be. Zor baş e. Berêz Esmaha Xan Dawid. Endama Nûneratiya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriye li stûdyê digel min û gelekî spasî nere bin. Spas. Spas.